Ev xebat û konferansa ku we hazir kiriye di merheleyekî û di demekî tarîxî de pêk têye. Ê ku ev konferans hazir kirine û rêxistine di ferq û zanabûyîna merheleyê û demê û tişta tê xwestin de ne. Ji ber wî du roj ji bo kar û xebatekî wiha veqetandine. Ez bawer im hemû hevalên ku hatine vir Ew jî di ferqa vê yekê de ne ku çima wê ciwanên herêma Cizîrê ango ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûrî du rojan li ser mijara şerê gelê şoreşgerî û parastinî wê çima kom bibin, ez barim heval jî di ferqa viya de ne. Ev bi xwe jî têrê nake pêwîst e tevayî ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûrî di ferqa armanca ku ev konferans li ser tê lidarxistin de bin. Li ser vî esasî konferansekî. Gelekî muhim, rojevekî gelekî muhim di merhelekî gelekî mesîrî û tarîxî de tê pêkanîne. Li ser vî esasî ev xebata ev qasî girîng di serî de navenda berxwedaniya li Kurdistanê û Rojhilata Navîn û li asta cîhanê ku li dijî dagirkerî û li dijî emperyalîzm û li dijî sîstema heymena li merkeziyê a hegemonîk ya cîhanî, Ku tevayî gelên cîhanê xistine nava cehenimiyakê de ye ku jiyan li tevayî gela kiriye dojeh ku her der veguherandine navenda şer û qirkirina gela û dayîna koçberkirina bi melyonan mirovan yê ku li beramberî vê sîstema dijî mirovatî, dijî jiyanê ku Amerîka û Rûsya û qutbên wana heta bi dagirkeriya Tirk serkêşiya vî dikin ê li beramberî vî sîngê xwe ji hemû gela re vekiriye kirî mertal bi mêjê xwe Tarîbûyîna ku ew ferz dikin veguherandiye ronahî û hemû gel ronî kirine. Yê ku cesaret, fedatî, qehremantî, îradebûyîn daye tevayî mirovatî, di serî de jî li Kurdistanê û Rojhilata Navîn, ji Îmralî de ku serkêşî û rêbertiya wî dike Rêber Apo, ji bo wî vê xebata girîng di serî de em li Rêber Apo pîroz dikin.